Merhaba Aynur. Li vê derê me kîjan e? Nav çi? Aynur. Merhaba xêratin. Kîjan kataba? Çand ve Çand ser partiya siyasi. Ser partiya siyasi. Merhaba temaşevanên me yên hêja em bi dosyeyekê taybet li pêşberî we ne. Îro li Amedê konferansa zimanê Kurdî dest pê kir û ev konferans dê du rojan bidome. Em ê jî dê niha di vê konferansê de mîkrofona xwe dirêjî mamosteyan, nivîskaran bikin û di derheqê vê konferansê de nêrînên wan bigirin. Kerem kin em bi hev re bipirsin, bi hev re guhdarî bikin. Merhaba de. Merheba serçavana. Serçav nêşe gelek spas. Day niha em li konferansa ziman in. Gelo ji bo vê konferansê tu dixwazî bêjî çi ji bo zimanê Kurdî, ji bo girîngiya zimanê Kurdî tu dixwazî bêjî çi ji me re? Ez serî de silav û hurmetê xwe ji Serok Apo re bi tûna şervanê azadiyê re dikim. Ez beşa berwan tewînim ku 50 sal e vî şerî dest pê kiriye, vê micadelê tekoşînê dest pê kiriye. Ji bo hebûn û tinebûna Kurda bîye, ji bo zimanê Kurdî bîye, ji bo Kurd Kurdîtiya me û urf û edetê me bî. Lê mixabin diqedandin yanî êna çiqasa ku civîn çê dibûn me çiqas dayikan digot bi Kurdî Kurdî tim me vî zimanê Tirkî mezin kiribû. Îro ez dinêrim îro konferansa moralê min pir xweş e. Kêfa min li cî ye çima ji bûna ku ez hêviya min hebe ku ji ana pê ve di civînê xwe de di konferansê xwe de di nava gelê xwe de, di nava vî xelqê de ku em bêjin ku em zimanê Kurdî ziman bikin zimanê fermiyetê, em di nava xwe de nekin zimanê fermiyetê. Dewleta Tirkiyê nayê ji me re nake zimanê fermiyetê. Divê kî serê hezar sal ye tu kole bûyî, tu di bin dest bûyî, tu me vî zimanê kiriye destê devê te, tu yê bi zimanê me xeber dî, henekê xwe bi zimanê me dikirin. Ji ana pê ve ez hêviya min heye ku ji ana pê ve min hinkî xeberdan dî ku eger ku wisa were kirin, ku wisa were çêkirin, Zimanê me em ê bi xwe têkin zimanê fermî îhtaciya me bi dewleta Tirkiyeyê namîne. Ji bona ku em micadele bikin em ê zimanê xwe, kultura xwe, ehlaqê xwe her tiştê xwe bi ser bixin. Îro 50 sal e vî şerî dest bike bi tûna çiya Kurdistanê me bi xwîna zarokên xwe hatine avda. Em dibêjin bira wê keda wan û wê emeka wan û wê hêviya wan a ku ew pê bi hêvî bûn bira wî li erdê nemîne. Bira zimanekî ku xweşikê temîz were çêkirin. Pir dare da em diçin mesele ez gelek cara cî miya da çi ku bi tirkî xeber dan şerm e. Ez ser şexsê xwe bim. Zemanê ku ez ji gund hatim min bi hefkî bi tirkî nizanbû. Hevalê min ê zarokê min ê gund bajêr henekê xwe min dikirin. Min jî ez jî ketim kêmasîka pir mezin. Min jî zarokê xwe hînî tirkî kir, min zimankî tirkî kiribû devê xwe yekî bi tirkî min re xeber da min jî bi kurdî xeber da min jî bi tirkî xeber da ez ana Ez jî xwe jî pir eybka mezin ji xwe re jî dibînim, kêmasîka mezin ez xwe de jî dibînim ku çima min zarokê xwe ew qas vî zimanê tirkî kiribû, devê wan vî zimanê tirkî di mala me de bi tirkî nedihat xeberdan. Tekoşînê dest pê kir, me xwe fehm kir ku me kurdîtiya xwe fehm kir ku me xwe dî ku em bêjin ku vê micadela mezin a şêrîn tê ji bo me tê kirin. A ana Ez jî bi kurdî xeber dim, divê na çû ji destê min çû serê ewilî min xeber ana dikim. A ana jî ez jî bi zimanê tirkî yek min re baş xeber ez ê wî zimanê xwe şaş dikim. Ez nizanim. Lê em çi de bira bibe vî zimanî zimanekî şêrîn ê û rastî ye. Xwedê me daye bi kurdîtî me aniye dinya zimanê kurdîtî jî kiriye devê me. Çima şexsa gelo ecêba ew qasa li zora wan diçe ku ew qasa me din ew kirin. Çend roj berê Tornê min hat, min got bi kurdî xeber din. Min dî hat mala me, min dî xeber da da, min dî got ne ne, min got got galiba ez hînî ez bûm tirk. Got galiba ez bûm tirk. Min got oğlum ev ya çi min layim te sakî dibêjî. Kurê min sakî nebe. Min got xalê te bêm hese layim min yek li derve min got wê zimanê te jê keto vî tiştî nebêje. Ê got ez nizanim kî got hema di mektebê de ad min ava kirin av ya ava kirin yanê ku me di hundirê malê de me zarokê xwe şandin zivistanê wî zimanî kirin devê wan mêjiyê zarokê me li nava hev dixistin li malê de jî me li nava hev dixist. Xwe bişaftina herî kur di nav dibistanan de pêk nayê bi li ser wan zarokan tê meşandin. Ha îca ku li malê jî me jî bi wî zimanê xeber da me bi zimanê xwe xeber da me mesela wê dersê dîtî di wê dersa xwe dîtin bi zimanê ku tirkî dîtin me li malê gerê me jî zimanê kurdî bida wan me me li derê me li mal de wan hîn bikirana me hîn nekirî kêmasiya min jî a mezin heye ez ez erzê xwe zarokê xwe dixwazim. Ku min jî çima bi tirkî wan re xeber da, çima wan hîn tirkî kir. Layê min li Çiyayê Kurdistanê rokî Şengal azad bûm dî rokî telefona min lê ket, telefon kir bi tirk kurdî min re tişkî got min fehm nekir. Min fehm nekir ji wê royê de min tirkî qedandiye ne ji xwe re. Ku çima vî tirkiya ew xwe di devê me de ew ke. Di alîkî de dibên em zimanê kurdî û tirkî her ziman zanibin baş e, rast e. Em bi her ziman zanibin baş e lê em urf û edetê xwe danekin baş e. Em bi ser kurdîtiya xwe û pêşketina xwe û em azadiya xwe dixwazin. Ez silav û hurmet wê ser Serok Apo re şênim bi çar perçeyê Kurdistanê re. Ev ê ku li vî zimanî xwedî derkevin ez beşa xwe jî di ber wan de tewînim. Lê em mixabin ji ana pê ve înşallah her civînê me de jî di her ewkê me de jî ew ê kurdî were axaftin. Bêjî bila di her qadê de di kurdî ye be. Her qadê me de kurdî û di her gav û saetê me de jî kurdî, em ê kurdî bikin zimanê fermî. Merheba. Merheba serçava. Serçav Nêşê gelek spas. Niha hûn li konferansa zimanê Kurdî de ne. Gelo hûn ji bo vê konferansê, ji bo armanca vê konferansê hûn dixwazin bêjin çi ji me re? Armanca konferansê serî de ez hevalê ev konferanse amade kirinê pîroz dikim ji ber ku pêdiviyek gelekî mezin karê ha hene da ku raya giştî re hanê giringiya ziman bê danasîn. Ber vê bona vê konferansê ez spasdar im bo hevalê amadekarî kirine. Armanca konferansê hanê statuya kurdî perwerdeya bi kurdî şiyara me ya bi salan e. Lê belê niha hiqûqê de, zagona de em dixwazin awayeke fermî yanî ne tenê daxwazê de bimîne bibe fermî ji ber ku mafê gelan yê herî bingehîn yê herî mirovanî mafê ziman e. Ber vê jî yanî armanca konferansê armanceke pîroz e. Yanî nêrîna me ev e ji ber ku her çar parçê em bêjin aliyê Kurdistanê hevalê me yê zimanzan yê kar û xebatê ziman dimeşînin salê xwe bi ked dayne qada ziman. Vira kom bûne armanc jî ev e ku hanê ziman ne tenê daxwazê de bimîne. Ziman ne tenê hanê vek bangewazî bimîne. Ziman bikeve nav jiyanê yanê zindî bibe. Serî de gelê Kurd divê zimanê xwe xwedî derkeve. Ev e berpirsyariya gelê Kurd e. Yanê em her tim çi mafa çi kes em bêjin desthilatdar nava tepsiya zêrîn de nadine me. Divê mirov têbikoşe ne wisa? Divê mirov têbikoşe, divê mirov ked bide, divê mirov vê hişmendiyê de be, mafê xwe yê mirovî xwedî derkeve, mafê xwe yê hebûnî xwedî derkeve, van desthilatdara jî neçar bihêle. Ber vê giringiya vê konferansê gelk e, dibe mirov wisa li ser bifikire. Anê em wek Kurd, wek qadê ziman yê her çar aliyê Kurdistanê em giringiya zimanê xwe haydar in, em lê xwedî derkevin. Em tekoşînekê dimeşînin. Çi destê me tê em qadê de ne bona zimanê Kurdî em dengê xwe, tekoşîna xwe berz dikin. Gelo di vê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de ku behsa qanûnên nû tê kirin, divê ji bo ziman tiştên bi çawayî pêk bên, gavên bi çawayî bên avêtin li gor we? Wek tê zanîn em bi pêvajoyeke dîrokî û pir girîng de derbas dibin. Serî de vê pêvajoyê gelê Kurd divê xwedî lê derkevin. Divê destê serokatiyê bê xurtkirin. Hanê gelek heke ku nebe mafê wî jî nînin, heke ku hebe mafê wî hene. Ê gelek jî pê çi heye? Pê ziman heye. Heke ku zimanê me hebe em hene. Em dibên zimanê me hebûna me ye. Ewa ne tenê dirûşmeyek e. Ev e rastiya me ya jiyanî ye. Zimanê me hebe em wek gel hene. Divê em zimanê xwe xwedî derkevin, desthilatdariyê neçar bihêlin da ku gava bajin. Ha bona pêvajoyê jî xaleke sereke yêke jêneveger zimanê zikmakî ye. Divê zimanê me zagona û makezagonan de bê nasîn. Divê zimanê me pêşdibistana hetanî zanîngeha awayeke rêk û pêk wek her hemû zimana zimanê me perwerdeyayê bê dayîn. Divê bikeve na jiyana gelê me de. Niha hanê em dibên asîmîlasyon vê zêdetir jî otoasîmîlasyon ketiye nav civaka me de mixabin. Ev e jî cihê xemgîniyê ye. Bi rastî hanê em bêjin wek gel em hatine dorpêçkirin. Hemû aliya de zimanê biyanê me hatiye ferzkirin. Zarok çar saliyê dikevine dibistana hêj zimanê dayikê hîn nebûnî zimaneke biyanê zimanê desthilatdara lê tê ferzkirin. Ewa jî hanê cihekê de Belê em jî anê bersûc in lê belê cihekê de jî ewa zanebûn tê kirin otoasîmîlasyonê dorpêç kiriye gelê Kurd ber vê divê mafê zimanê Kurdî bê nasîn wek hemû zimana mafê hemû zimana çi be mafê zimanê Kurdî jî ev in ber vê Vê pêvajoya çareseriyê de xaleke me ya sereke ya jêneveger jî mafê zimanê kurdî ye. Ji mafên xwe yên Bi zimanê xwe xweparastin ku mafekî hevpar e, ber. Vegerandin Tirkî. Ji Ewropê de hêrişekî mezin ser zimanê Kurd û em bêjin ser gelê Kurd e. Merheba. Merheba, serçavan. Serçav Nêşe, gelek spas. Em niha li konferansa zimanê Kurdî ne. Gelo ji bo armanca vê konferansê, ji bo pêkhatina vê konferansê tu dixwazî wek jinekê ciwan ji me re bêjî çi? Ez wekî jinekê ciwan dixwazim bibêjim ku wekî ku her kurdekî jî vê tiştê dizane zimanê me nasnameya me ye. Em divê bi her awayî xwedî li zimanê xwe derkevin. Ev jî di konferansa me di konferansa me de em Vê tiştê didin jiyankirin ku bi hezaran salan e em têkoşîna vê tiştê didin ji bo zimanê xwe. Em em dibêjin ku zimanê me heye, em hene wekî kurdekî zimanê me jî heye, wekî jinekî em hene em dibêjin, wekî jinekî kurd em hene dibêjin. Ji ber wê kê jî ev konferans hat avakirin û di konferansê de zêdetir hem ji bo ziman hem ji bo jin û hem ji bo gelê kurd ku bi hezarê salan têkoşîna zimanê xwe dide û heta vê derê gihaştiye hat amadekirin û hat pêşniyarkirin. Yanî niha dixwazim van tiştan bibêjim. Belê divê gel ji bo ziman hesasiyetekê bi çawa nîşan bide li gor te? Yanî em dema ku dinêrin bi rastî jî bi salan e li ser ziman polîtîkayên bişaftinê tên meşandin. Heya em bêjin zimanê kurdî hat xwestin ku bê tunekirin, nehat qebûlkirin. Divê gel li hember van polîtîkayan seknekê bi çawa nîşan bide? Divê gelê Kurd pêşiyê di malên xwe de bi zarokên xwe re Kurdî biaxive, Kurdî mezin bike. Çiqas em bibêjin ku em hemû qadan zimanê Kurdî biaxivin jî di destpêkê de ji malê dest pê dike ev tişt. Divê em malê de bi zarokên xwe re bi Kurdî biaxivin, bi ciwanên xwe re Kurdî biaxivin, ciwanên me, jinên me stranên Kurdî, dengbêjî temaşe bikin, guhdar bikin, wêjeya Kurdî bixwînin, pirtûkên Kurdî bixwînin, em bêjin helbestvanên me yên Kurdî nas bikin, wêjekarên me yên Kurdî nas bikin. Bi vî awayî em dikarin xwedî li zimanê xwe derkevin di her qadê de. Em divê her tim em bibêjin ku em hene ji ber wê em bixwînin. Bi her awayê divê em xwedî li zimanê xwe derbikevin, pêşî li malan, piştre li derve, li kolanan, li her derê xwedî li zimanê xwe derkevin. Hem wek hebûna xwe, hem wek hebûna cîhanî divê em xwedî li zimanê xwe derkevin. Merhaba Aynur. Merhaba. Merhaba. Niha em li konferansa ziman in dê ev konferans du roj bidome û bi rastî jî em dema ku naveroka vê konferansê dinêrin gelek serenav hatin nîqaşkirin, hatin destgirtin. Gelo hûn ji bo armanca vê konferansê, ji bo mijarên ku di vê konferansê de hatin nîqaşkirin dixwazin bêjin çi ji me re? Serê ewil dixwazim vêya bibêjim yanî ev serê 15 sale konferansa zimanê li ser li ser zimanê Kurdî konferansek nehatibû çêkirin. Ji ber wê jî îro rastî jî ez kêfxweş im. Yanî ev 15 sale de gelek komxebat, gelek xebat, gelek tişt hatin kirin. Lê konferansek bi vî rengî ewqas mezin, ewqas berfireh û bi nîqaşên xurt em bibêjin nehatibû çêkirin. Ji ber wê jî dubare dibêjim em kêfxweş in. Rastî jî niha pêvajoyek li pêşiya me ye hûn jî dizanin û ev pêvajoyê ya entegrasyona demokratîk jî niha li pêşiya me ye. Di nav vê entegrasyonê de çêkirina pêkanîna vê konferansê hîn girîngtir e. Yanî hêviya me ev konferans, ev nîqaş û ev mijarên berfireh Bibe sedema statuya zimanê kurdî û perwerdehiya kurdî serê ewil em bi hêviya dest pê bikin min xwest. Belê bi rastî jî em dema ku dirûşma konferansê jî dinêrin gelek peyaman dide ji statuyê heta perwerdehiyê çareseriyek nû ji bo muzakereyê. Yanî bi rastî jî yanî li gor ruhê vê pêvajoyê ev konferans tê lidarxistin. Yanî qasî ku me nîqaşên ku hat kirin jî şopand bi vî awayî tê meşandin. Gelo niha li gor we nêzîkatiya li hemberî ziman di nav civakê de bi çawa ye? Yanî bi qelsiyên xwe, bi zêdebûnên xwe hûn niha nêzîkatiya li hemberî ziman bi çawayî dinirxînin? Rastî jî niha bikaranîna ziman di nava civakê de qels e. Yanî divê em vêya qebûl bikin. Rastiya me ye. Di nava kolanan de, kuçeyan de, em bibêjin di nava malê de bikaranîna ziman gelek gelek qels e. Li hemberî vêya gelek saziyên me yên ziman hene. Îro hûn jî dibînin ku konferansek xurt hate lidarxistin. Ev jî nîşan dide ku xebatek jî li hemberî vê qelsiyê heye. Niha pêkanînên ku saziyê ziman dikin wek kurs, wek hîndekarî, Wek em bibêjin rêveberiyên xwecihîna tiştê ku li şaredariya dixwazin bikin wek avakirina yekeyan, wek avakirina midûriyetan û her wekî din li hemberî van qelsiyan, van kêmasiyan xebatek jî heye. Xurtbûyînek jî heye. Lê ku em bibêjin têr dike na mixabin têr nake. Di nava civakê de heta ku zimanê zikmakî, zimanê kurdî di nava malê de, di kuçe û kolanan de, Di nava bazaran de neye xavtin, ew qelsê ew ê her tim bidome û xebatê me jî ew ê her tim li hemberî vê qelsê hebin. Belê. Belê niha me di pirsa ewilîn de we behsa pêvajoyê kir. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk û niha ji bo ku ev pêvajo bigihîje çareseriyekî, bigihîje encamekî xurt, qanûn li ser qanûnan tên xeberdan, nîqaşkirin, taslaxekî dê bê amadekirin. Niha di wê qanûn di wê qanûnê de li gor we di çarçoveya wê qanûnê de ji bo ziman sererastkirinên bi çawayî hebe an jî divê çi pêk bê di nav wan qanûnan de? Di konferansê de hate nîqaşkirin ku ji xwe zagonên bingehîn ê makezagona Tirkiyeyê de ziman nayê qebûlkirin. Serê ewil de tê redkirin. Li parlamentoyê de jî zimanê kurdî wekî ku zimanê nayê nasîn, nayê naskirin tê qebûlkirin. Ê li hemberî vê ya di parlamentoyê de jî siyasetmedarên me, siyaset, siyaseta me ji bo entegrasyona demokratîk, ji bo guherîna wan qanûnê ku zimanê kurdî, nasnameya kurdî red dike, ji bo guherîna wan divê gavên şênber êdî bê avêtin. Heta ku ew zagon neyên guherîn, ew ê nasnameya kurdî jî, zimanê kurdî jî neyê qebûlkirin û ji bo statuya kurdê, ji bo perwerdehiya bi zimanê kurdî jî ew ê dîsa neyê qebûlkirin. Belê ji bo xurtkirina ziman, ji bo pêşxistina ziman hûn dixwazin peyamekê bi çawayî bişînin? Divê gel bi çawayî nêzîk bibe, divê siyasetmedar bi çawayî nêzîk bibin, divê parastvanê vê zimanê bi çawayî nêz bibin? Divê her kurd vê mijarê de xwe berpirsiyar bibîne. Yanî siyasetmedar ji aliyê siyasetê de karê xwe bikin, yanî di zagonan de zimanê kurdî ew ê çawa cî bigire di wî alî de karê xwe bikin. Rêveberiyên xwe cihê di nava gel de ji bo ziman belav bibe, ziman bê axaftin, ziman bê bikaranîn wî alî de divê karê xwe bike û gel jî di nava malê xwe de kuçe û kolanê xwe de bi zimanê kurdî biaxife ku em bikaribin zimanê kurdî bidin jiyandin wekî ku di konferansê de jî hate nîqaşkirin neyê parastin, bê jiyandin. Êdî ji aliyê zarokan de zimanê kurdî bê axaftin. Belê em gelekî spas dikin mala we ava. Spas dikin mala we ava. Bi hûrgulî û em bêjin bi rêziknameyê jî gelek bi zagona jî gelek berfireh hat kirin ev plansazî lê bi taybetî. Ena vêne, ena fotoğraf, semê ma helbet fotoğrafekî şer. Ku van tişta fêr bibe û hîn bibe lê. Belê temaşevanên me yên hêja em îro jî di konferansa zimanê kurdî de bûn û me mîkrofona xwe dirêjî jinên vê konferansê kir û me di derbarê konferansê de nêrînên wan girt û em hatin dawiya dosyaya xwe ya taybet. Heya dosyayekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.